Êk bi wan zalama yê çûyne daxwaziya kiçekê û bi helalî bi xwe înay û bîye hevjîna wî û deyka eyalê wî, hişyar be, hişyar be, bêwefa nebe di rasta wê de. Du, bi wan kesa yê di hejêkirê di Pêxemberî eleyhîsselat weselam axiftina Pêxemberê xwe bêbihane ke û li erdî nede, axiftina wî bi giring bizane û rêz û qedrê bi deyê demê dibêjîtin an demê gotî stewsû bînnîsâi xeyra ey usîkum bîhînne xeyran feqbelû wesîyetî ez wesîyeta hûn got ke min bi jina di baş bin gel û wesîyeta min qebîl bikin. Ya siyê bi wan kesa yê jinê hemû kes û karê xwe bû hêlayn û ew hilbijartî dadgel bijît yê adil û dadperwer be digel wê. Heqê wê berze neke. Tu berpirsî. Kullukum ra'in we kullukum mes'ulun an ra'iyetih. Tu şivanî û berpirsî li vê jinê roja qiyametê Rebbil Alemîn dê li te pirsîtin li wê şivanî û berpirsiya te li ser vê jinê.